Demê şer têne kirin bi tenê ew wêranbûne tête pêş çavêt me ya ku ev şere li dîv xwe dihêlin. Belê ji bilî şerxwazan, me mirovdost tê teng ku bi zavê dikin û hez dikin bi bine avedaniyek bo ewê wêranbûnê. Wekî ka çawa min gotî ev podkaste beşek e ji projeyê bi navê Parastina Giştî ku ev proje tête bi cih înan ji layê her du rêkxirawên Kêr ya navdewletî li Iraqê her wesa Lutz Flower ku hemî jî bi piştevaniya darayî ya Êketiya Ewropî ye. Evroke mêvana min Viyan Ehmed e, rêvebera herêmî ya rêkxirawa Lutz Flower e. Ez û ew dê behsê rolê rêkxirawa wan kein di parastin û çareserkirina kêşe û astengên rizgarbûyên piştî şeran, taybet şerê daiş. Mamosta tu gelek bi xêr hatî. Tu baş î? Gelek spas, her sax bî. Gelek spas bo te, spas bo vê mêvandariyê jî. Tu hêja gelek bi xêr hatî. Yekem pisyar dê ji vê dest pê kem, piştî te ev rizgarbûye dîtî, ev ziyan vê keftiyên piştî şeran, dîtina te ser jiyana wan çi ye? Boçûna min 11 sal ne ji yekê kêm e mirov li bin çadira bijîtin. Mirov li bin pirteka patayê yan pirteka plastîkî bijîtin. Ji ber hindê jî ez bînim astengên di nav jiyana va xelkê me ya aware de gelek gelek mezin in û bi zehmet in. Bêhîvîbûneka geleka mezin ya hey ku rojekê dê vegerine ve bo warê xwe, vegerine ve bo bajêrê xwe ku bajêrê Şingarê ye. Belê pa li heman wext de ber yanî xoragiriyeka mezin ya heye. Em hemî dizanîn miletê Kurd di mêjoyê hemiyê de sereray hemî astengiya her dem xoragir bûye û ev xoragiriye dihête dîtin bi şêweyekê gelekê berçav di nav kempan jî de di nav xelkê me yê awareyê jî de. Me neweyek heye di nav van kempa de yê mezin bû çi cara manaya malê û mala min û mehela min û xêzana aram û aştiyê nedîtiye. Yê bûy ya gulê bî awarey ne em, vêrê kempa awareya ye. Gulê nebûye çi cara ku omana xudan mal in yan xudan bajêr in. Pireya min ev, boçûna min ev newe ye, êkiş yan ev cîle gelekî bi zehmet e mirov heta sere deriyê jî digel biketin. Çunkî gelek ya bi zehmet e mirov vana Bi wana baweriyê çêket ku ew jiyana nû ke ew tê de dijîn jiyana ne jiyaneka normal e û ya ji hejî wan e û ew ji hejî jiyaneka baştir bûyne. Fe asteng gelek zor in di nav kempan de heta nûke jî bo xelkê me ya aware em wek rêkxirawe ya ji me têtin em dikeyn bi hevkariya hevbeşên me ku êkşana rêkxirawa kêr e, êketiya Ewropî ye û çendîn rêkxirawên dîn e. Belê pa em wek rêkxirawe bi tenê û heta digel hevbeşên me jî neşên van hemî astenga çareser bikeyn, neşên van hemî xizmeta pêşkêş bikeyn bi tenê ekîd em mihtacîn yan pêtivîne kesanên dî hebin hevkariyê bikin. Girêyek gelek asteng bo nimûne werzê havînê têt astengê xwe digel xwe tînîn bo vî xelkî, werzê zivistanê têt astengê xwe digel xwe tînîtin. Bes bi çûna min astenga ji hemiya mezintir. Aha duê pisyarê kem. Pisyara min a duê ew bû astenga ji hemiya meztir yan pêtiviya ji hemiya giringtir bo evî xelkî çi ye? Ez reya xwe ya taybet bêjim, ez ê bêjim arîşên derûnî ne, astengên derûnî ne çunkî xelk yan Xelkê me yê aware di nava kempa de gelekî westiyayî û gelekî bêhîvî bûy û ev e gelek karîgeriyê li ser deronê wan ya kirî û demê ez behsê deronî dikem ekîd arîşên meztir bi ji xwe re tînîtin. Arîşê di xêzanî tînît, arîşê tund û tîjiyê tînît, arîşê di kuştinê tînît, xwe kuştinê tînît, diziyê tînîtin. Bi reya min, boçûna min a taybet Arîşên deronî êkiş mezintirîn arîşan e ku cihê daxeyê heta nûke xizmetên pêtivî di nav van kempa de nînin ku bişên harîkariya vê xelkê bikin. Wekî çi xizmet mamosta Viyan? Bo nimûne hebûna senterên taybet bo pêşkêşkirina xizmetên deronî. Em wek rêkxirawe li çend kempa kar dikeyn, li çend wan nawça kar dikeyn evên xelkê me ya aware lê belê pa wekî min gotî êk rêkxirawe yan heta çend rêkxiraweyek jî neşên Pêdawîstiyê hemiyê wê valahiyê hemiyê pir bikin. Ekîd pitir mihtacî, pitir xizmetguzariya ne bihêne kirin bo vê xelkê. Tu nav wan de mane çi tiştek te gelek diêşînît? Weko mirovek eger tu sehkê. Ya min gelek diêşînîtin li salê 2000. Destpêka 2015 min dest pê kiriye kar kirin digel xelkê aware, xelkê me yê Şingarê. Ez her gav hes nakim bijimê aware. Xelkê me yê Şingarê. Li nav kempa jî de û derveyê kempa jî de. Her li destpêka karê me wek rêkxirawe me pitir gel jin û kiça kar kirîne. Digel zaroka kar kirîne. Êk ji projên ku me gelek tekîdî li ser dikir ku em bikeyn bo van jin û kiça ew e ku em hûşdariyê belav keyn. Hûşdariyê li ser mafên wan a, hûşdariyê li ser her tiştekî ku lazim e ew bizanin derbarê jiyana xwe. Xwe biniyasin ku pêdivî bi çi ne, erê mafên wan çi ne di nav qanînêt hikûmeta Iraqê û qanînêt Herêma Kurdistanê de dê çawa xwe gehîne van xizmeta û heta dumahêkê. Çendîn sal çûn nûke zorbey zora vê xelkî yan van jin û kiça gelek baş zanin kanê kanê mafê wa çi ne. Nûke mihtacî mihtacî xizmetguzariyan e. Bo nimûne meselen berî çend salan min tewiyek yan jî hûşdariyek dabît li ser mafên jinê yê qanûnî. Nûke demê ev jine mihtacî min e, pêwîstiya bi min heye wek viyan yan wek rêkxirawa Lotus Flower yan her rêkxirawayeka dî cihê daxe ye ku ew rêkxirawa ne ya mewcûd e. Vîca ez her gav dibêjim geleka bi zehmet e bo mirovî demê mirovî hûşdarî li ser tiştekî hebîtin. Bi zehmettir e ku ji hindê ku mirovî nebît û mirov nizanî. Tu tiştekê dizanî û bi dest te venahet. Mirov dizanî tu dest mirovî. Cuda ye ku tu nezanî û te hajê nîne. Belê. Bo nimûne meselen keyseka telaqê ye ya jêkvebûnê ye dizanîtin ku heqê wê ye zarokê wê li def wê bin. Heqê wê ye wê wê çendîn mafê heyn ku mafê wê yê rewan e heseb qanîn heseb qanînê li Herêma Kurdistanê li Iraqê de bes neşê tu bi dest xwe vebînî çimku kes nîne li wê rê harîkariya wê biketin. Ez bêjim ev e gelek zehmettir e ji hindê ku tu û te ew jinê dîtî. Te hajê nîne û tu nizanî kanê te çi heye. Dirist e mamosta Viyan. Rêkxirawa hewe hemî endamê wê lokal in ya lokal e mane. Ev ê çendê çend şiyaye rolê hewe baştir lê biketin. Gelek gelek baştir lê diketin. Her ji dîzaynkirina proje heta ku proje bi dumahîk têtin, stafê me ya lokal ez çi bêjim roleke herî berçav heye di dîzaynkirina projan de heta ku bi cih înana van proja û helsengandina van projan jî. Gelek cara me yê dîtî hindek proje hatîne kirin yan jî hatîne birêvebirin di nav kempan de yan jî derveyê kempa ku ne diguncayne bo culture û ne diguncayne bo civakê me û civakê kurdî ye, civakê êzdî ye. Ev ji ber ku endam neyê lokal e. Ji ber ku endam neyê lokal e, ji ber ku ev fikre ye ji dervey Herêma Kurdistanê ya ji dervey Iraqê ya hatiye dîzaynkirin. Vîca ji ber hindê jî gelek û gelek ya giring e her dîzaynkirina projeyê de xelkê lokal yan kesên kesanên lokal bihêne îxtiyarkirin û gel gel rêkxirawê kar bikeyn û tenfîzkirinê yan jî birêvebirina projeyê jî de em her gav mihtacî wayî ne. Çendîn caran de bo me diyar bûye ku demê asteng çêdibin, demê şerek çêbûye, demê mewqifek çêbûye ku em neşên xwe bigehînîne wê kempê yan jî kesanên dî neşên xwe bigehînîne wê wê nawçeya we me kar lê kirî, kesê di wê rê di lokal şiyayîne gelek başî şolê xwe bikin. Bo nimûne demê vayrûsê Covid 19 hatî me ev mewqife gelek dîtin. Li vê dumahîkê demê ev şeret navbera Îranê û Amerîka de çêbî ku bi çekê hatin û çûn gelek kêm bû. Me dît ku çend di astengiyan de stafê lokal bi rastî diyar diketin ku ew rolê serekî dibînin. Her ji destpêka proje. Gelek cara xwebexş, gelek cara. Gelek cara xwebexş. Her me wek rêkxirawe wek xwebexşî dest pê kiriye. Çendîn xwebexşên kiç digel me bûyne. Wî wextê ku me hîç dahatek nebû yan hîç siportek me nebû nûke yanî parîkariya wan û parîkariya Xwedê em şiyayîne bibîne rêkxiraweyeka mezin. Bele mamosta Viyan, biryareka berî çendek e, biryareka navdewletî piştgiriyên darayî gelek hatine kêmkirin bo van rêkxirawê. Van rêkxirawan ne hewe bi tenê bo hemî rêkxirawên dî. Ev ê çi astengî di karê hewe de kirin? Hîn êdî neşên çi tişta bikin ku hîn hez ken bikin? Belê karîgeriya wê gelek ya mezin bû bi reya min. Karîgeriyeka geleka mezin bû li ser hemî rêkxirawa ne bi tenê rêkxirawêt lokal her wisa rêkxirawêt nîvdewletî û yê UN jî de. Ev e gelek zêde bû li pênc salê diçûyî ez dişêm bêjim pîç pîçe gelek kêm bû bes bi taybetî jî li destpêka sala 2025 ê demê Serokê Amerîka Donald Trump biryar day ku harîkariyên Wezareta Derve ya Amerîka bihêne rawestandin bo çendîn welata ku cihê daxeye êk ji wan welata Iraq bû jî. Wextê em behsî Iraqê dikem. Dem em behsê Herêma Kurdistanê dikeyn. Harîkariyên Wezareta Derve ya Amerîka terkîzê gelek baş li ser wan kesan dikin ew ên tûşî şerê bûyn, derbederiyê bûyn û cihên xwe hêlayn ku li vêrê em behsê xelkê aware û penaber dikeyn ku zorbeya wan li Herêma Kurdistanê dijîn. Îven tesîra hera mezin yan karîgeriya hera mezin li ser Herêma Kurdistanê bû. Çendîn rêkxirawa dergehên xwe girtin, stafên xwe firê kirine malê, cihê daxê ye ku zorbeya wan a her xelkê parêzgeha Dihûkê bûn yan xelkê nav kempan de bûn. Senterên xizmetguzariyan nav kempan de girtin. Eger tu nûke seredana van kempan key ez bêjim Her kempekê du heta sê rêkxirawe jî bi diristî, aktîf, her û kar nakin. Zorbeya zora wana êdî nemayîne û neşên vê xizmetguzariyê dikin ji ber ku dahatê wana nîne. Tesîreka geleka xirab bû. Em hizir dikin no me ev xelke hêla li nîva rê û me pişt guh ve avêtin. Cihê daxe ye ku Sereray hindê ku ew cînosayda bi serê xelkê me yê Êzidî hatî gelek ya mezin bû, berê heta nûke jî ew ew xizmetguzariyê di bo wa têne dabînkirin karîgeriyê karîgeriyên derekiyê li ser wan heyn. Bo nimûne meselen her tiştek li li Sûdan çêbît, her tiştek li Sûriyê çêbît, her tiştek li Îranê çêbît yan jî li Xezze çêbît tesîrê li ser wa jî diket. Yanî şerekê dî li erdekê dî çêbû mena wê ew e xelk Lazim e bitirsît ku dê rêkxirawe senterê di xwe girin vêrê ku ev e jî bi rastî cihê daxê ye û bi reya min ev karesate di hinde mezin bi hîç şêweyekî çênabîtin piştbestinê li ser cîhana derekî bikin, piştbestin li ser asteng û şerên derekî bikin. Baş e wek rêkxirawa Lutz Flower hewa vê gavê çi astengî hene ku piştî ev Piştgiriyê darayî nemayîn. Me gelek astengiyê heyîn. Ê kişwana wekî her rêkxiraweyeka dî ew astê piştevaniya berî nûke hate kirin nûke ne bi wî astî ye. Serray hindê ku em berdewam în hind hêşta me hindek hevpişk hene bo nimûne rêkxirawa kêr e bo nimûne Yeketiya Ewropî ye ku piştevaniyeka zor li rêkxirawê dikin da ku em bişên xizmetguzariya berdewam bikin belê ne bi wî astî ne û astê berî berî du sê saleka ez bêjim. Em wek rêkxirawe, wek Lotus Flower gel rêkxirawên diyet UNê û civakên nîvdewletî wek heleqeyekê kar dikein. Eger xwe tesîrek yan jî karîgeriyeka ber yanî ya ya dayîrekt li ser me nebît wek rêkxirawe, heke li ser yê dijî bî dê em pê muteessir bîn. Çimkî hemî xizmetguzariya em neşîn dabîn bikein. Hindek ji xizmetguzariya em şên dabîn Tu bikin. şê behsê hindek nimûna bike ew çi xizmetguzariya ne ku hîn vê gavê neşên bikin. Bo nimûne meselen jinek hate êk ji senterê me ku li şariya em kar dikin, jinek hate senterê mihtac yan jî pêtivî bi piştevaniya derûnî ye. Em wek rêkxirawe dişên bo wê çi bikeyn? Em wek rêkxirawe dê rêvebirina keysê wê keyn, dê îhale keyn bo em bêjînê psychologist yan jî ew ew kesê Kesê bispor hene ku gel wê baxvin. Kesê bispor e heta mustewayekî bi tenê ku gel baxvîtin îstîşara yanî axaftinê bide tê. Bes eger me dît ev keyse yan ev jine ya mihtacî xedemekê yan jî servîseka meztir bû ya bilindtir bû bo nimûne ev kese axaftin digel wê dibîtin gelek fayde neket ev e mihtacî dermana ye. Ev e mihtac e digel doxtorekê nefsî bi rêntexarê, li wêrê em mihtacîn gel rêkxiraweyeka dî kar bikeyn, îtîsalê bi rêkxiraweyeka dî cihetekî dî bikeyn da em bişên evê jinê bo wana îhale keyn. Di nûke de em timîn nerawestiyayî. Em timîn nehilawîstî wek rêkxirawe çunkî em nabînîn rêkxirawên dît mewcûd in, zorbeya zora wana wekî me ameje pê day servîsê di xwe rawestandîne, hikûmetê barê wan gelekê giran bî. Gelek û gelekê giran bû. Hikûmet çê çi da harîkariya hewe bike ku tu peyamekê bigehîniye cihê berpirsyar û guherînekê di vê harîkariyê de bike. Bi reya min hikûmetê already gelek gelek harîkariya kirî û nûke jî de her berdewam in. Bar bike hindek cara em hin haleta bi wefirê dikein em bijîn ev e di çawa şên bo hemiya îdare kin. Rêveberiya Tundûtîjiyê li Dihokê, çendîn senterên diyên derûnî di nav Dihokê de, li nav Zaxo de kanê em seh dikeynê çiyê mewcûd e de em bişên evê xelkî bi wana îhale keyn. Ez bêjim ewa li ser şanê wana hindî şwabêtiya dikin belê pa vexteka geleka mezin ya hey çinkî tu dizanî arîşên darayî hene. Di navbera hikûmeta herêmê û ya Iraqê de û evî jî tesîr yan jî karîgeriya li ser servîsê dî kirî di nav parêzgeha Duhokê û Zaxo de. Ew ew dikin gelek ya baş e. Bes ez bêjim heker pitir pitir piştevaniya wan jî bihête kirin dê şên pitir ew jî xizmetguzariyên xwe. Hemî kar pareyê têne kirin. Hemî kar ev e ji ber hindê ez çi bêjim dê bijin lazim e lazim e dam hebî de em şên bikin yanî ev fi'len jî ev heqê wan e û ez dibêjim heta karê rêkxirawa jî bîtin neşên karên gelekên mezin bikin heker dahatekê baş nebîtin û bişên servîsên baş pêşkêşî vî xelkê bikin. Hêviyek heye ku dê ev dahate hêt yan jî? Tu wez'ê nûke de Xwedê neket heker şerekê dî çêbû. Em bu her hîviya şer ne ku dê şer çê. Ku ev e jî cihê daxê ye û îşallah çi car çê nebîtin ev e bi hîç şêweyekî em ne digel hindê ne bes ba eger sehkeyne nûke wez'ê nûke yê cîhanê ez dibêjim Nê aram e, nê cêgîr e. Bo ji ber gelek eger e ya êkê ew ew kesanên ku de'ma munazemat dikin yan jî de'ma Van rêkxirawa dikin. Van rêkxirawa dikin. Seh dikene Iraqê Iraq bajê Iraq welatekê zengîn e. Iraq xwe tişêtin eko em behsî aware dikin em behsî kesan dikin ku cinsiyên Iraqê yê heyîn xelkê Iraqê ne xelkê vî welatî ne. Ew Iraqê cuda dibînin ji welatê dîtir? Iraqê cuda dibînin bo mistewayekî çunkî Iraq geleka zengîn e eger tu Iraqê miqarenê bikey bi Sûdanê eger tu Iraqê miqarenê bikey digel Xezze bo nimûne digel gelek welatên dî ku karesat lê rûy dayne ji ber hindê jî ew dibînin ew dibînin ku Lazim e hikûmeta Iraqê rolekê berçavtir bibînîtin ku xizmetguzariya pêşkêş biketin. Çi directly bo vê xelkî yanî bi şêweyekê mubaşir bo vê xelkî biketin yan jî bi rêkarek xirawa biketin. Bele. Eger tu bişet nav xelkê me yê Şingalê de wekî te gotî, pirsgirêka wan ya ji hemiya meztir ew e, ew hez kem zivrine ve cihê dixwe. Hîn wek kurêk xiraw şiyayne çi bo vê çendê bikin? Ev e ew girêk e ez bijim ev e ew girêk e ku kes neşiya veketin. Ew girêk e ku dibîte sebeb bêhîvîbûneka geleka mezin di nav xelkî de belav bûy. Vêca kêşê dijî dîv xwe bînî, Kêşê dijî dîv xwe hemî tişta li dîv xwe tînîtin. Nîne min dîtî Min digel êk awereyê Şingarê axaftî yan ji kesên ku Şingarê hatîn gotiye min evê dizivirim ev e. Hemî heskem zivirin ev e. Ev e ev e yanî ev e çi care nabînim ev e pisyar ya piştrastkirî ye. Hemî heskem zivirin ev e. Belê ew jiyana nûkel Şingarê hey ne ya mulaim e bo vî xelkî careka dî bizivirin ev e. Ew servis yan xizmetguzariyê di nav Şingar de gelek û gelek dilawaz in. Zorbeya zora vê xelkî malê xwe ji dest dayne, erdê xwe ji dest dayne, nizanin dê zivrine ve kî ve. Xeste, nexweşxane, qutabxane û çendîn xizmetguzariyên dî heta nûke hêşta li Şingarê dikê min. Tiştê ji hemiya muhimtir ew e deronê wan neyê Neyê musteed de careka dî bi zivrî te wê jiyana berî nûke heçe ku çi çênebû. Çimkî gelek ji wana li pêş çavê wan hat nav wî xanî de, li nav wê mehelê de deybabê wan hatîne kuştin, xişk û birayê wan hatîne birin, tehdayeka zêde lê hatiye kirin. Cihê şerî bû fe mehal e nû em hizir keyin heçe ku çi çênebû hema heret wî xanî ve careka dî bijî ve. Vîja lazim e lazim e ev hemî. Ev hemî layene berçav bihêne welgirtin û şinîka hizirtin lê dabête kirin kanê çawa dê jiyaneka baştir bi wa ête dabînkirine li Şingarê. Û bizavê tewe bo zivrandina wan çi bûn? Em wek rêkxirawe kar nakeyn bi rastî wekî dibêjim şêweyekê mubaşir ku xelkî bizivrînin. Ne bes vî dengî bigehînin. Belê em digel çendîn rêkxirawên dê em wek rêkxirawe hergav meseja me ya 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 diyar e em bi hemî şiyanên xwe piştevaniya vegerandinek Vegerandineka bi şik û keramet dikeyn bo xelkê Şingarê, bo mentiqê wana, bo bajêra Şingarê bi xwe û her gav daxwaza hindê dikeyn ku Şingar bihête avadankirin, avadankirineka hosa ku ya ji hejî xelkê wê bîtin. Ev e hemî cara meseca me ye çendîn kombûna de ku ez xwe biçim yan her her kesekê dî yê yê di rêveberiya rêkxirawê biçîtin em vê mesecê digehînîn. Çi bi tenê digehînîne kesanên berpirs yan jî digel rêkxirawên dî pêk ve ev van meseca digehînîn. Baş e mamosta Viyan çi tiştek çi karek ku vê rêkxirawê kirî di van sala de tu gelek şanaziyê pê dikey? Me gelek kariyê dikirîn, gel hezareha jin û kiça me ya kar kirî. Me çendîn keys hebûyne ku her rojên destpêkê de îşte bîra min têtin ku kes gelek asteng hebûyne. Kesên ez şêm ez neşim bêjim lawaz bes astengên jiyanê gelek şikest ev ev kesane lawaz kiribûn. Nûke de bûyne xwedankar, nûke de ew bûyne cihê îlhamê bo kesên dewrûberê xwe. Me gelek gelek nimûneyên van jin û kiçayê hene nav kempa de ku her careka ez dibînim ez yanî şanaziyê bi wî şolî dikem, wî karî dikem ew ê me kirî. Dest xweş bo rolê hewêş hejî. Eger te tiştek mabî domahîke bêjî peyamekê heskeyê bigehînî. Belê. Peyama min a dumahîke ew e min min gelek vêtin amaje bi hindê bikem ku Dumahîk dumahîk înana şerê dijî DAIŞ bi manaya dumahîk înana êş û azarê di xelkî nîne. Ne bi tenê bo awareyan belku bo her kesanên dî ew ên ku evî evî şerê karîgerî li ser kirî. Heger em behsî awareya bi şêweyekî taybet bikeyn ev cînosayde hêşta di nav dil û dil û mêşkê wa de dijîtin. Ji ber hindê jî ev kesane berdewam pêtivî xizmetguzariyane, berdewam pêtivî Rêkxirawan e, pêtivî hikûmetê ne ku piştevaniya we lê bête kirin heta wê rojê bişên careka dî bi keramet bizivirine ve bo axê xwe. Mamosta Viyan tu jî gelek ya pê êşiyayî çunkî berî tu mirov bî tu jin î ya hestiyar î tu jî wesa diyar ke gelek bi van keysa êşiyayî. Ekîd çi pê nebêtin çunkî me gelek me me wekî dibêjin Cirniya dîtî her ji destpêkê heta dimahîkê fel sala 2015 bû wekî min gotî hêşta şinîka ev aweret hatin wextê min li nav kempa kar dikir me gelek çîrokên dîtîn çîrokên gelekê bi êş azartirîn çîrok min dîtîn di nav wan kiç û jina de ev ê diketîne destê DAIŞ hindek çîrok bûn ez bêjim eqlê însanî bawer naketin ku di vî esrî de yan jî di vî serdemî de ev e bihête serê jin û kiça. Bes di ser ray hindê de wekî min gotî me xora giriyeka geleka mezin ji ya dîtî. Baş e te peyamek hebû cihên peywendîdar yên bilindtir ji hewe ku pitir pişên tiştekê bikin bo evan astengê di me behs kirîn? Ez hîvîdar im em hemî pêk ve kar bikeyn bo hindê ku careka dî vî xelkê bizivirîne ve bo bo bajêrê wan a. Çunke ev e wekî ez bêjim hîviyeke ku wan hemiya ya hey û gelek hez dikin. Belê ev vegerandine ya hosa bîtin ku ya ji hejî wan bîtin, avedankirina şingarê ya hosa bîtin ku hemî layen bihêne berçavkirin. Daxwaza jiyana kempa nekene ve. Daxwaza jiyana kempa nekene ve û hemî layen bihêne berçavkirin. Yanî barê derûniyê jin û kiç û zarok û heta zalama jî bihête. Babetê yasayî, babetê nexweşxane ne, qutabxane ne. Jiyaneke Jiyaneke hosta bîti ku êş hejî vê xelkê bîtin. Wekî her her kesekê normal çawa dijîtin ev jiyana bi wan bête dabînkirin û nehêne ji bîr kirin. Dirist e. Axiftinek maye me negotî mamosta Viyan. Gelek spas. Destê te dixweş. Destê te dixweş. Belê bînerê têja dê dubare bêjim ev podkaste beşeke ji projeyê mezin ê bi navê Parastina Giştî. Ev proje tê de bi cih înan ji layê her du rêkxirawên kêr ya navdewletî li Iraqê her wesa Lutz Flower. Ku hemî jî bi piştevaniya darayiya Yeketiya Ewropî. Spas bo te û bo bîneriya hewe jî. Bavê min şerê min dikir. Ji ber wê yekê nefsiya min ne mirtah bû. Hinek car gote min neçe medresê tê bûye çi tişt. Digot terka medresa xwe bide. Ji ber wê yekê min hizir dikir min digot ba ez rojekê nabime tiştek û ew ji wê yekê min terka medresê da. Wala sid gelek tesîra xwe hebû. Yanî cinsiya me neba me nikayim çina Şingal mala xwe berê. Me nikarî em çina wî cihê em dîde mezin bûyîn. Bes piştî min a dima Lotus Flower seredana mala me kirî. Gotî ev xedematên me yîne û dema me madiyan kir heta me karîm cinsiyê xwe çêkin. Wan hat seredana me kir got ev xedematên me yîne got em dema haletê nefsî dikin, haletê îctîmaî dikin. Ji ber wê yekê sitis hatin min seredana senterê wan kir. Elhamdulillah niha nefsiya min mirtah bûye. Bi tir baweriya min nefsa min qewîtir bû. Ji berê bi tir piştî min ev celse û ew birîn piştî saetî me van celseyê ê Lotus Flower bi tir nefsiya min mirtah bû û baweriya min. Ev min qewîtir bû. Yanî ji berê qewîtir bû bihariya min. Babê min weke berê axiftina nabîje min, weke berê şer nake. Daka min jî nefsiya wê bi tiraw bûye, mirtah bûye. Ne weke berê esebî dibê. Piştî ev tewîya dayînî tê û ew. Cara berî saetî ez ditirsam min got yanî min digot tiştek nîne min ji vê nefsiyetê derêxe yanî nefsiya min bike mirtah bibê. Bes piştî saetî min celsên nefsî birîn û gel çi nefsiyen û çi yanî dema madî jî kirin ya nefsî jî kirin yanî nefsiya min jî bitir mirtah bûye û biznizê xwe min vekirî yanî Ez misaada ez karim misaada xwe û aîla xwe jî bikim, mesrefa wan kêmtir lî bê. Ez dibîjime wan bila ti cara îstîslam nebin. Her cihekî weke evî senterî heye, Lotus Flower, deema wan bike, çi madîyen û çi nefsîyen. Bila çi car emelê xwe qut nekin. Berîz bê me vî senterî sit gelek heyata min ev zehmet bû. Piştî hatîn seredana mala me kirîn û min zanî senterekî wisa yê a min heye, ez hatîme vir nefsiya min ji berê mirtahtir bûye.